Eve dîmenên gehiştina laşên hawlatiyên bajêrê Dihukê ne bo cihên bab û bapîrên xwe, ewên ku li roja 22 ê meha borî di gemiyekê da di nava deryaya Îce da bin av bûyn û giyanê xwe ji dest dayn ku hejmara wan 20 laş in û di nava wan da 11 laş yên êk xêzan in û dîv da laşên wan li du goristanan li bajêrê Dihukê hatine bin ax kirin. Kes û karên me 11 mirov bûn, şiwan Oreyî ne û Eredinî ne, Spîndarî ne, Hesnekî ne. 20 cenaz in. Jin û mêr û biçîk. Heft biçîkê mayne li wêrê di behrê de nedîtîne. Birazayên min in, xwarzayên min in, bîkêt birayê min in, du neviyêt birayê min in. Belê. Dotma min, jirma me. Piştî 15 rojan ji çaverêbûnê di niha da hind xêzanên bajêrê Dihukê laşên kes û karên xwe dîtin. Lê wekî ew dibêjin ew ji derdê çaverêbûnê qurtal nebûyne, ji ber ku hêşta heft zarwên xelkê bajêrê Dihukê di nava deryaya Îce da dibê çarenivîsin. Zaten nikan bêhêvî nebûyne. Heta em nebînîn wî jî em bêhêvî nabîn. Ev ê dijî hemî eyalîtiyê min in û guvaneka mezin e û çi ji me nahêt xelet me çi keşkir ji Xwedê ye. Xwedê me 12 bûn. Êkê berze ye xwarzayên me. 11 tînan çar xwarzayên me ne û birazayekê min e û xêzana wî û du biçîkê wî jirmameka min û kiçeka wî. Bajêrê Dihukê gelek çîrok digel deryaya Îce û rêya çûna dervey welatî de hene. Lê çi car Dihuk wek vê carê ji deryaya Îce xemgîn û toretir nebûye. Ji ber ku di êk roj û dem da Dihukê pêşwaziya 20 laşên qurbaniyên wê deryayê kirin. Dilşad Hîmo, NRT, Dihuk.